دەم باش کەسێ me guhdar dikin, ez ê li ser rewşa gundê Kendalê biaxivim. Gundê Kendalê dikeve Rojavayê girê spî 12 kîlometr. Gundê Kendalê gundekî Kurd e. Êjmarê gundê Kendalê 120 malbat bû. Bi tê naskirin bi eşîra etmanan, gundê Kendalê karûbarê xwe esasî zîraet bû. Di sala 2019 meha 10 gundê Kendalê dagirkeriya Tirk û çetê wê dagir kirin. Aniha rewşa gundê Kendalê çete têda jiyan dikin û erd û milkê gundê Kendalê destê çetan da ye. Ez zarokekî ji gundê Kendalê me bi têm naskirin bi rêzgarê Kendalê.